Civînên rêberên mezin di dosyeya Sûrî de Amerîka û Rûsya her dem li pêş çavanin û tenê xalên protokolî ji çapemeniyê re didin xuyakirin û zelalkirin. Di heyama wan civînên berçav de civînên dûrî çavên kamîreyan li dar dikevin û tê de xalên hestiyar di bin maseyê de têne gengeşekirin. Jêderekî diplomasî ji Orient News re ragihandi ku Moskow planeke çareseriyê pêşkêşî hin kesayetiyan di rikberiya Sûrî û rejîmê de kiriye, da ku hikûmeteke leşgerî demekî bo asta veguhestinê ava bike ta dema li darxistina hilbijartinên perlemanî. Û li gorî heman jêderê diplomasî, armanc ji wê plana Rûsî ew e, da ku bibe planeke bedil eger ku danûsandinên Cinefê yên di navbera her du şandeyên rikberî û rejîmê de têk çûn. Plana Rûsî dibêje, divê encûmeneke leşgerî ji çel serleşgerên rejîm û rikberiyê were avakirin û dê li gel hev hikûmeteke leşgerî navenda wê li Şamê ava bikin û dê ew hikûmet bi parastin û piştgiriya civakan tewî be. Li gorî bendên wê planê divê ew encûmen ji serleşgerên yên ku dûrî eniyên şer bûn û karibin ewlekariya wî welatî baş kontrol bikin, heruha encûmen cihê razîbûna hemû aliyan be û divê berjewendî û parastina welatiyên Sûrî armanca sereke ji wê encûmenê re be. Wî jêderê diplomasî da zanîn ku dê ji erkê encûmena leşgerî be guhêzên Artêşa Azad yên Radîkal tevî Artêşa rejîmê bikin û artêşeke Sûrî niştimanî ava bikin û dêkarê pêşî yê wê artêşê ew be karibin hemû ketîbe û grûpên çekdar yên din ji hev bixin û çekên wan bi dest bixînin. An jî eger ta sê mehan wan grûpan çekên xwe radestî Artêşa Niştimanî ya Sûrî ya nû nekirin, divê goweke rêxistinên teror werin nîşankirin û şerê wan jî bibe û dê ew artêş hemû çekdarên biyanî ji Sûriyê derxînin û navendên wan jî biroxînin. Ya go balê di wê planê de dikişîne ew e, benda vegerandina hemû penaberên Sûrî bo welatên wan û dest bi jinû avakirina Sûriyê bikin û piştre re dê perleman û hikûmeteke nû werin avakirin li gorî destûra nû, ya go dê di bin çavdêriya netewên yekbûyî de were damezrandin.